Di meha Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê 22 caran êrîşê herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê kir ku di encama wê de endamekî Hêzên Ewlekariya Hundirîn şehîd bû û şervanekî Qesedê û sivîlek birîndar bû. Li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê di meha Mijdarê de êrîşên şaneyên çeteyên DAIŞ'ê zêde bûn. Di di duê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê bi çekê navîn êrîşî xaleke kontrolê ya Qesedê li bajarokê Ebû Hemam yê gundewarê Dêra Zorê kir. Di encama êrîşê de pevçûn çêbûn, tu ziyan çênebûn. Di sisiyê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê bi motorsiklêtekî êrîşî mala rêveberê veguhestinê ya Rêveberiya Xweser a Bakurrojhilatê Sûriyê ya li Dêra Zorê kir. Di çarê Mijdarê de jî çeteyên DAIŞ'ê êrîşî xaleke leşkerî ya Qesedê li bajarokê Zîban ê Dêra Zorê kir. Li wir şer derket lê di derbarê encamê de tu agahî nehat dayîn. Di pêncê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê êrîşî mal û dikanên bazirganekî kir. Li wir şer derket û tenê zirarên madî çêbûn. Di heftê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê êrîşî tankereke petrolê ya li Dêra Zorê kir. Li wir ti ziyan çênebûn. Di heştê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê teqemeniyek li ser ya Dêra Zorê di dema derbasbûna erebeyeke Qesedê de teqandin. Di encamê de tu qurbanî çênebûn. Di sêzdeh Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê li bajarokê El Tekîhî yê Dêra Zorê êrîşî tankereke petrolê kir. Di encamê de ziyanên madî çêbûn. Di heman demê de çeteyên DAIŞ'ê li derdora bajarê El Şihêl li gundewarê rojhilatî Dêra Zorê tankereke din hedef girt. Di encamê de ajokar birîndar bû û ziyanên madî çêbûn. Her wiha şaneyeke DAIŞ'ê ji herêmên hikûmeta veguhêz derbasî bajarokê Bû Hemamê bû û êrîşê xaleke kontrolê ya Qesedê kir. Qesedê bersiv da û êrîşkar paş de vekişiyan. Di şazdehê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê êrîşî hevşaredarê Baxozê Ehmed El Tûma kir. Di heman rojê de çeteyên DAIŞ'ê li ser riya Dêra Zorê êrîşî endamekî Hêzên Ewlekariya Hundirîn kir û di encamê de şehîd bû. Çeteyên DAIŞ'ê bi çekan êrîş bir ser navendeke Hêzên Ewlekariya Hundirîn a li bajarokê Zîban ê li rojhilatî Dêra Zorê. Di hejdehê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê xaleke Hêzên Ewlekariya Hundirîn a li bajarokê El Bisêra ya gundewarê Dêra Zorê gulebaran kir. Di nozdehê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê li çerxereya Helebiyê li gundewarê Dêra Zorê otombîlek ku ciwanek tê de bû gulebaran kir. Di heman rojê de çeteyên DAIŞ'ê çeperên hêzên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê li derdora gundê Xanim El Elî bi kar anî û bi du dronan çeperên Qesedê hedef girtin. Di encamê de dron ji aliyê Qesedê ve hatin xistin. Di bîstê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê bi çekan çeperekê Qesedê li bajarokê Zîban ê li rojhilatî Dêra Zorê hedef girtin. Di encamê de pevçûn çêbûn, ti ziyan çênebûn. Di heman rojê de çeteyên DAIŞ'ê bi çekan xaleke kontrolê ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn li bajarokê Ebrîhayê hedef girtin, di encamê de pevçûn derket. Di 21 Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê êrîşî cihekê Qesedê kir. Piştre li derdora bajarê Sûse yê li rojhilatî Dêra Zorê pevçûn çêbûn. Di 24 ê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê wesayeteke Qesedê li bajarokê Cidêt Egêdar yê Dêra Zorê kir hedef û şervanekê Qesedê birîndar bû. Di heman rojê de çeteyên DAIŞ'ê bi çekan wesayeteke Qesedê dema ku ber bi zeviya petrolê ya li Cefra ve diçû hedef girt. Di 28 ê Mijdarê de çeteyên DAIŞ'ê rokêtek avêt wesayeteke Qesedê li bajarokê Mehmîdayê li gundawarê rojavayê Dêra Zorê. Piştî êrîşê şer derket.